Ji Stenbolê bo Washington hezaran kesa xwenîşadan kir li dijî hêrişa Îsraîlê li ser gemiyê harîkariya bo Xezze. Dirêşmê tund li ser cadan hatine bihîstin. Ez tore me û min divêt hikmeta min jî tore bit. Her wisa ji avahê netewetê girtî jî peyvê tund hatine bihîstin. Rûnî û sadeyî ev hêrişa her wek rêgirî û cedeyî ye. Wezîrê Derve yê Tirkiye daxwaza vekolîneke serbixwe kiriye û roja Sêşembî Serokwezîrê Tirkiye got ya pêdivî ye Îsraîl bo kiryarê xwe bête sizadan. Careka dî em vê hêrişa nemirovatî bo ser gemiya şermezar dikin ku zarok û jin û qeşa û îmam tê de bûn. Her roja Sêşembî Wezîra Derve ya Amerîka Hillary Clinton got, Em bi germî piştevanê daxwaza civata tenahiyê dikin ku daxwaza vekolîneka nealîgir û cihê bawerê kiriye. Berê spêda roja Duşembî şerî di nav ava navneteweyî de dest pê kir demê komandoyê Îsraîlê bersîngê wan gemiya girtî ku da harîkariya gehîne devera Xezze ya li bin desthilata Hemas û ji wan xwestî vegerêneve. The Gaza area, coastal region and Gaza Harbor are closed to all maritime traffic. Demê gemî razî nebûn vegerêneve, komandoyê deryayê di Îsraîlê ji helîkoptera xwe berda xwarê û li ser gemiya nişiyan. Paşî gelek pê neçû ku ne xebatkarê ku piştevaniya Felestîniya dikir hatine kuştin û jimara kadî birîndar bûn. Îsraîlî dibêjin teqe li wan hatibû kirin. Komandoyên Îsraîlî hatine lêdan û kutan. Xebatkar dibêjin ew hatibûne qirkirin. Ew gemî da çîmento, xaniyet amade û dermana bo Xeze bin. Bi sedan xebatkarê ser gemiyê ku gelek li wan ji Tirkiya bûn, li hêviyê bûn dorgirtineka Îsraîlê ya sê salî bi dimahî bînin. Konsulê Giştî yê Îsraîlê li wîlayeta Florîdaya Emrîkî dibêjit ew tilyek bû. Ev haleteka xwînane pêş û fêla bi nav bizavkarên aştî ye ku dixwast şerî bikin. Ev azrandineka aşkira bû û çi têkelî bi alîkariya mirovatî û gelê Xezze nebû. Îsraîlê ev gotina Duşembî li kombûneka Tangaviya Civata Tenahê Netewte Girtî dubare kireve. If indeed it were a real humanitarian only mission, the organizers. Eger ev prosta bizaveka mirovatî ba, Rêxerên vê bizavê berî çend heftiya da bi pêşniyareka desthilatdarên Îsraîlî razî bin ku alîkariya biben bendera Asdod li Îsraîlê û paşî pirêka erdî bibene Xezzê. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.